Herîkê micbîst bajaran 419 dezgehên siyasî, civakî ji bo dewleta Sûrî û Bakurê Sûriyeyê bi daxwaza statûyek komûneka taybet li dar xistin. Daxuyaniyek li Amedê bi îmzaya bi sedan dezgehan di binî de heye balidan ser rewşa piştî têkçûna Esed û ji nûva avabûna Rêveberiya Sûriyeyê. Di daxuyaniyê de nûnerên partiyên siyasî, komele û sendikayan jî amade bûn. Di deklarasyona ku daxwaza statûyê dike hate destnîşankirin, Rêveberiya Herî Baş a ji bo gelên Sûriyê li Bakurê Sûriyeyê bi salan e sazkiriye. Bangawaziya me ev e. Gelê ku li herêmê dijîn êdî nikarin jiyana bê statû tehamil bikin. Bi taybetî jî çareseriya demokratîk a piskirêka Kurd wê li rojhilata navîn jî aştiyê bixarabîne. Bi vê vegirê dayî em bang li hemû aliyên peywîrdar dikin ku Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê nas bikin û piştgirî bidin avakirina rêveberiyeke demokratîk ku tê de mafê hemû pêkhateyên Sûriyê bê parastin. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Keskin Bayındır jî destnîşankirina halê Tirkiyeyê pêvajoyekî dewam dike û êrişên li ser Bakurê Sûriyê dikare bibe xeter ji bo pêvajoyek ku didome. Riya statûya Rojava di çareserkirina pirsgirêka Kurd da derbas dibe. Ji ber vê yekê desthilatariya AKP û dewleta Tirkiye gelek vê heqîqetê û vê rastiyê înkar neke. Îrol Tirkiye nîqaşa çareserkirina pirsgirêka Kurd heye. Birêz Öcalan di hevdîtina xwe ya dawî da got ev ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ev şert û mercê ku em tê da derbas dibin firsendekî dîrokî ye. Ji bo me teva ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd. Ji beşdarên deklarasyonê Samet Uceman jî balê dide ser dexwazên gelên xwecihî. Yek pêvajokî aniha meriyetê de ye. Li ser vî bingehê jî em hem bangawaziya me li ser vî ewkê eger hûn bi rengekî bi şêwazekî bi vî rengê nêz bibin ev tişt wê bê xitmandin ev tişt tiştê xesasin ji ber wekî divê bi ger ra zî bi gelan ra zî pêşniyariyê wan û ewkê wan zî hestiyariyê wan zî bê dîqet kirin. Hêjayê gotineye ku Partiyên Kurdistanê ji bo vê daxuyaniyê nehatibûn vexwendin. Lê sê Partiyên Kurdistanê Hakpar, Partiya Sosyalîst a Kurdistan û Partiya Welatperwerên Demokratîk mehek berê komxebatek li dar xistin û ew ji bo Sûriyeyê rêveberiyeka federalî dixwazin. Rejima Esad hilweşiya û fırsatekî mezin derket Kurdistana Rojava ji bir şûnda ev bigîşe merhalekê baş ku riya federaliyê li Sûriyê çêke. Em dizanî ku sazûmanekî federalî li Sûriyê çê nebe ne Kurd ne Durzî ne Erebêşî ne zî Sûnî pêşerojê da bi ewa evlekarî jiyanek didin pêşiya xwe. Hêjayê gotineye ku Tirkiye rêveberiyek navendî ji bo Sûriyeyê dixwaze û pêşniyarên xweserî û federalî jî wekî arîşeyên ser Yekîtiya Sûriyeyê pênase dike. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.